Lebagaw fîl ard. Eger Xwedê Teala Azze we Cel rizqê însana gişa zêdekê bixê weke devê teraq û bidê wan, lebagaw fîl ard, di erdê de wê zulmê bikin, te'dariyê bikin. Em halo nikarin hev. Em halo hevdû rast nakin. Em vî halê han zikata xwe nadin. Vî halê han ji Xwedê Teala dûr in. Çawa ku em malê pir bidê ma em pê bitirbin. Haşa ya Rabbî kî ew însanê bê rehma Xwedê kêm e? Rehma te pir e ya Rabbî. Tu zengîn î ya Rabbî. Ê feqîr û muhtac û gunehkar em in ya Rabb. Wema asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Musîbeta bi serê we de tê ji destê we ya. Îmamê Tirmizî ji hedîsa Ebû Hureyre ku Pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam, Irhemû men fil erd yerhemkum men fis sema. Rehmê bikin ê li erdê, de Xwedanê mezin rehmê li we kê, rehmê ji ezman bişiyênê. Tê rehmê li ku bînê? Çendî îro însan di nav me de hene îro zikatê dixwin. Çendî însan îro hene bi heram û faîzê muamele dikin. Çendî îro însan hene di vir de te'dêl cîranê xwe dikin. Çendî însan îro di vê dema he de hene, wextê em bêjin hene ne bes camiya me û gundê me de, di çêwra me de, di vê herêma ha de, di vê axa ha de, di vê xaka xaka ha de. Çiqar însan hiqûqê ewladê xwe xwarine. Çiqa însan hene te'dê û li dê û bavê xwe dikin. Hê baran ji ku de bê? Baran ji ku de bê? Îmam Îbn Qudame Kîtaba Et-Tewwabîn ku Mûsa kelîmê Xweda Benî Îsraîl dane dû dû xwe diketin kurmacîn bêjin zêw ew çûna de'wa baranê. Dua kirin duayê we qebûl nebû. Duayê we qebûl nebû. Mûsa got ya Reb Man ez kelîmê te me ya Reb. An ez pêxemberê te me ya Reb. Rebbil Alemîn got ya Mûsa kelîmê min. Qedrê te ba min pir e. Yek di nav we de heye 20 sal e, 20 sal e bê emriya min dike. Izzeta xwe kim û ez mizinahiya xwe kim. Heya ew ji nav we dernekeve û tewbe neke ez baranê naşiyênim. Mûsa got, Ey însanê berzebûna Xwedê Teala bi te re heye. Bêemriya Xwedê Teala bi te re heye. Em dexlê te ne ji nav me derkeve me bi gunhê xwe neşewitîne. Derneket. Yek di nav wa de xwe nas kir. Got, Ya Rebbî, ez derkevim hetka min çû. Ez dernekevim alem ber piya çû. Ya Rebbî ez dexlê dexlê erşê te me ya Rebbî min tewbe ye tu me efû bike ya Reb. Min me efû ke ya Reb ev a dawî ye. Ez hew te'dêl kesî kim. Ez hew malê kesî bixwim. Ez hiqûqê aleme vegêrînim. Ku Rebbê alemê ewr şiyand û xim xim û nalîn jê hat. Ev birûskê han weşiyan erdê. Ev berekete hat. Mûsa got Subhanallah. Rehm hat û kes derneket. Ya Rebbî evê ha çi çêbû? Got tewbe kir Xweda got, Got ev tewba wî li gunehkara bela bê gunehkar gişê efû bin. Got ya Rebbî ka bêje evê gunehkar û bereketlî kî ye ya Rebbî? Kî ev însanê han? Got ya Mûsa kelîmê min, wextê bêemriya min dikir min hetka wî nebir. Piştî got tewbe kir ez ê hetka wî bim. Em ê herne de'wa baranê. Ma ne yek û do gunehkar di nav me de hene, ne bi sedan e. Wê kî zikatê derxê, kî faîzê ji malê xwe bavêjê, kî hiqûqê ewladê xwe bidê, kî cefayê qutkirina xwedîtiya wê rakê, boş e duayê me. Îmamê Darequtnî û Hakim ji hedîsa Ebdullah ibnê Emr got Mûsa aleyhisselatu we Suleyman aleyhisselatu weselam derket de'wa baranê berê de'wa derketin baranê çekê xwe jî qulibandin terz û zarok berdan nav heywana giriyê zaroka û giriyê heywana ji bo wî rehma Xwedê Teala bi wan werê. Heta ewladê me jî xirab bûne. Wê baran ji ku dê were? Mûs Suleyman derket baranê got vegerin. Vegeriya nerîgo mîrok qarinca qarinca mîrok li ser pişta xwe paldaya û destê xwe hildaya rîwayeta Hakim û Darequtnî ji hedîsa Ebdullah ibn Emr bi senedeke baş. Got ev mîro hat bêje ya.